Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja em bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Ev bernama me li ser li ser eqîda Îslamê ye, li ser baweriya Îslamê ye. Di vê mewzûê de jî em hatine ser mesela baweriya baxretê. Îdî di baweriya axretê de ku însan ji mirinê dest pê dike, yanî axîret heyatî ji mirinê dest pê dike heta ku meriv însan diçine cennetê we ya xwe cehennemê. Îdî ev merhela, ev sureca ku ji mirinê û hetankê ku însan dikevine cennet û cehennemê, Em vê em ji hev re dibêjin tiştê ku di vê surecê de di vê merhelê de heye. Vî şeklê hanekî dî em vêga yek ji tiştê ku di axiretê de yanî piştî ku însan çine ber heşrê di huzûra Xwedê de însan tev dicivên me viya got dî erd û sual heye û hîsab heye mîzan heye. Mesela e'malê insana ku hatine nivîsandin şahidiya e'mala heye. Ew kitab yanî şahidiya kitabê ku tê de mesela yanî hatine nivîsandin e'malê insana. Ve yaxud azayê insan lê şahidiyê didin. Mesela azayê insan li ser insan şahidiyê didin. Em dî vî şeklî em ê İnşallah van ji hev re bêjin işte baweriya bi va jî lazim e. Divê meriv van jî bawer bike. Ku Xwedê Teala wê însan bikişîne sualê. Wê emelê wî tevî deyne ber çavê wî. Wê Xwedê Teala ew defterê emelê wî ku tê de hatin nivîsandin wê Xwedê Teala bidiyê de. Wê bide destê wî nakê bixwîne ka te çi kiriye û çi nekiriye. Ev jî îdî dan danîna mesele ê hineka Xwedê Teala ê qenca kitaba wa dide destê rastê ji pêş ve dide wan. Ê xeraba Xwedê Teala kitaba wa dixe destê çepê ji paş ve dide wan. Û mesele van tiştê hanê ew mesele azayê însan ku lê şahidiyê didin. Û vî şeklê hanê kê mesele mîzan heye divê meriv vana bawer bike. Însanekî ku bi van bawer neke çunku vana bi nusûsê Quranê û sunnetê sabit in, meriv wexta bi van bawer neke ha ev jî meriv dibe sebê ku meriv ji Îslamê derdikeve. Meriv misilman nayê hesabê. Dî Xwedê Teala di vê mewzûê de wiha gotiye inne îleyna iyabehum thumme inne aleyna hisabehum. Xwedê Teala mesela di Quranê de wiha beyan kiriye, Sûrê Xaşiye ayeta 88 de, Xwedê dibê vegera insana bi bal me ve ye. Yanî piştî insan ku vê dinya hanê te tey dijî, wê ev insan careke dî bimirin, wê ev insanê hanê li wexta ku qiyamet rabû, insan Zemanê merhela qebrê jî qediya, alema berzexê qediya. Wê însan tev hene huzûra Xwedê Teala, li meydana heşrê tev li huzûra Xwedê wê tev bicivin. Wê Xwedê teva li wir bicivîne û Xwedê Teala dibê hîsabê însana wezîfa me ye. Yanî ê ku wa bikişîne hesabê em in. Yanî te dî hinek hinek îbadetê pûta kirine, yê ku sanama kirine, yê ku îbadetê însana kirine, yê ku her yekî ji xeyrî Xwedê îbadetê tiştine dî kirine Xwedê Teala dibê ew bele sebeb va li îbadetê va tiştê dî kirine. Yê ku hesab dipirse ez im, yê ku ew xuliqandiye jî ez im, yê ku wa aniye dinyayê ez im, yê ku wa ji dinyayê bibe jî ez im, yê ku wa li huzûra xwe bicivîne jî ez im. Ê ku hîsab jî ji wa bipirse ez im. Ji bo wê gerek îbadet ji min tenê re were kirinê, ji wekî dî re îbadet neyê kirinê. Îdî vî şeklê hanêkê ev ayeta ha îsbat dike ku hîsab heye. Xwedê Teala emelê însana tiştê ku li dinyayê kiriye emalê wî hesabê wî jê dipirse. Xêr kiribe Xwedê Teala tîne ber çavê va te ev kiriye, ev kiriye, ev kiriye va ez jî vê mukafatê dime te. Xerabî kiribe, şer kiribe, Xwedê hesab pirse, tiştê ku di heyata xwe de sûîstîmalî kiribe û gunuh û masiyet û ew ku ezayê û ni'metê ku Xwedê dayiyê de wexta ne di ciyê wî de hesab kiribe jî Xwedê Teala wî hesabî jê dipirse. Îdî ji ber wê nake ev baweriya ku wê Xwedê Teala insana bikişîne hesab ev bawerî lazim e. Wexta meriv bawer neke neûzûbillah meriv ji mumina nayê hesabê, ji misilmana nayê hesabê, meriv ji kafira tê hesabê, lewra meriv tişikî ku Xwedê gotiye meriv înkar dike. Kufr bi mana înkar e. Wexta meriv vê ayeta hanêkê înkar bike bêz naçime huzûra Xwedê, wê Xwedê hesabê emelê min ji min nepirse, neûzûbillah meriv dibe kafir. Yanî mana meriv be ji wanê ku înkara vî emrî vî vê beyana Xwedê Teala dikin. Ve yesbiqul hisabe erdun fesualun. Beriya hîsab jî erd û sual heye. Xwedê Teala di vê xisûsê de Sûrê Kehf de di ayeta 18 de wiha beyan dike. Ve uridu ala rabbike saffa. Leqed ci'tumuna kema xelaqnakum ewwele merre. Însan tev erz dibin li ser Xweda. Yanî tev têne pêşberî Xwedê Teala. Ti kesî ku li cîkî veşarî û felan bêvan namî tev tu meydana heşrê de tev li pêşber Xweda ne Xwedê Teala wan dibîne û di huzûra Xwedê de ne. Te dî yanî ev ji xwe li dinyayê jî însan tev pêşberî Xwedê ne Xwedê Teala teva dibîne. Lê belê zahîren li dinyayê hinek tişt hene însan di xaniya de ne wilo zan dike kes wî nabîne însan pişta çiya de ne ya di newala de ne ya di şikefta ya di pişt dara de ne ya felan e. Tiştine ku wilo zahîren însan veşêrin hene. Li axiretê tişkî ku însan veşêre zahir jî tune ye. Ji xwe di menen de, di batin de kes tiştekî ku xwe însana ji Xwedê veşêre tune. Di zahir de jî tune. Yanî însan meydaneke rast e. Însan tev wilo li pêşberî Xweda, li muqabilê Xwedê Teala, Xwedê Teala bi wî şeklê ye tiştekî ku wan zahiren jî perde bike tune. Tev hatine huzûra Xwedê dibê leqed cî'tumûna Xweda ji wan re dibê hûn hatine huzûra me. Kema xelaqnakum ewwele merre, roja ewil wexta me we li dinyayê xuliqand ji diya we hûn çawa bûn, eyn bi wî şeklî bi tev û azayê xwe ve, wicûda xwe ve, ewka xwe, her tiştê xwe, weke wê rojê careke dî me we îcad kiriye, me we aniye huzûra xwe, hûn tev li huzûra me ne. Bel ze'emtum en len nec'ale lekum mew'ida, ema we zan dikir, We zan dikir, we îdîa dikir, we digot ji xwe em naçine huzûra Xwedê, ti axîret tune ye, we'deke îlahî ku me li dora xwe, me li huzûra xwe bicivîne tune ye, we ev tişt înkar dikirin, ema va hûn li huzûra me ne. Ve qale Teala Xwedê Teala di ayetkî de mubeyinen merhelete sualî fî sûretil Hicr, merhela sualê sûrê Hicr de Xwedê Teala wiha kiriye ayeta 15, Fewerabbike lenes'elennehum ecme'în. Em qesem ez qesem dikim bi Rebbê we. Bi Rebbê te ez qesem dikim bi Rebbê te. Em ê teva bicivînin û em ê sualê ji wa bikin. Yekî ku em wî bî sual bihêlin tune. Her kes wê hesabê xwe bide, her kes wê sual jê were kirinê. Kema kanû ye'melûn, emma kanû ye'melûn, ji wî tiştê emelê ku li dinyayê kirine. Kî çi kiribe yê hesabê bide. Welî îqametil edlî tebî sual suala tedî her kesî ne wek hev e. Suala qenca, saliha, enbiyaa, pêxembera gelek bi sehlî bi ewkî derbas dibe. Hema wilo weke yanî bi wî şeklê bi yanî bi şeklekî sehlî weke ku hesab neyê pirsîn bi şeklekî wilo sehlî derbas dibe. Lewra însanê qenc in, Xwedê Teala bi wan dizane emelê wan. Ema însanê xerab, gunehkar, felan, zalim yek ji ezabê axiretê jî ew yek ji ezabê ku Xwedê ji wan re hazir kiriye ew suala bi tefsîlatî, ew suala bi şiddet, ew suala bi tirs, bi tehdîd. Ha ew jî ezabekî ji ezabê Xwedê Teala ji kafiran re hazir kiriye, ji însanê zalim û gunehkarê ku zêde heddê xwe derbas kirine, gunehê kebair kirine. Ew ya wî şeklî Xwedê Teala hesabekî wisa yanî ji wan dipirse. Îdî ji bo ku edalet were cî, Xwedê Teala hesab dipirse. Ji bo edalet were cî, Xwedê Teala her tişt hazir kiriye ji bo edaletê. Ispat, tiştê ku yanî ji bo edaleta Xwedê zahir bibe ji her kesî re. Ji Xwedê Teala ji xwe Xwedê Teala adil hereket dike. Ema ji her kesî re ji bo zahir bibe. Ê ku ezab Xwedê didiyê jî zanibe Xwedê zulm lê lê nekiriye. Ê kafir zanibe Xwedê zulm lê nekiriye. Ê mu'min jî ji bo ku binêre edaleta Xwedê çiqa fezle ye. Werhasilî bi wî şeklê hanêkê Xwedê Teala tema bi temamê rengê xwe edaleta Xwedê Teala. Tecellî dike li axiretê û ji bo ku ev edalet tecellî bike Xwedê gelek tişt hazir kirine. Îdî yek ji vê nakê Xwedê Teala van tişta dibêje di ayetekî de Sûrê Enbiya ayeta 21 de wa nada'u l-mewazîn el-qista li yewm el-qiyame. Em roja qiyametê Di roja qiyametê de em mîzana edaletê datînin em datîne erdê. Yani meyd em datîne meydana heşrê. Teraziya edaletê. Terazîke ku di nîhayeta edaletê de hereket dike. Heqê kesî bi ser kesî ve naberde. Fela tuzlemu nefsun şey'a. Wê rojê zulm li ti însanî li ti nefsî nayê kirinê. Ew qe ew terazî bi edalet e. Ve in kane mithqale hebbete min xerdelin eteyna bîha. Eger miqasî heba xerdelê, misqal heba xerdelê, heqê însanekî li kû be xwedî wî heqê wî lê divegerîne. Ketibe terefê kî de, kî xesp kiribe, kî biribe, kî çawa kiribe Xwedê Teala wî heqî lê divegerîne. Ya yekî ku di çiqa cîkî veşartî de, di kûdrê de qenciyek kiribe ew qencî winda nabe. Xwedê wê qenciya wî datîne ser teraziya wî. Wê qenciya wî tîne datîne ser teraziya wî. Ya yekî gunehekî li kûdrê kiribe, çawa bi dizî kiribe, di binê erda de kiribe eger Xwedê efû nekiribe, Eger Xwedê Teala wî efû efû nekiribe we ya xwe kafir be, Xwedê Teala wê gunihî, wê ewka wî yekê nakê tîne datîne ser teraziya wî. We kefa bîna hasibî ji cîhet hîsab hesab pirsînê ve em bes in. Yanî ti îhtîyac bi kesî dîtine. En hesabê adil ya ez dikim û ez ji hesab re bes im. Tî wî şeklê hanêkê yek ji tiştê ku li axiretê heye ji bo ispatkirina ku yanî vê sual û hesabê ku Xwedê dipirse ji bo ispatkirina edaleta Xwedê Teala yek jê jî ev e şehadeta mesele azayê însan e şehadet û şehadeta van kîtabê ku Xwedê emelê însan tê de nivîsandiye. Ew kîtab Xwedê Teala emelê her kesekî Xwedê Teala nivîsandiye. Ha ew kîtab Xwedê Teala da mesela dide destê wa. Her kes kîtaba xwe dibîne, çi kiriye, çi nekiriye. Wî şekilê hanekê Xwedê Teala dide destê wa dibê işte te ev kiriye, te wiha kiriye, te bî eger xêr be, eger şer be, eger bi çi şeklî be. Îdî di heqê vê xisûsê de jî Xwedê Teala wiha beyan dike. Tebî ê mumina Xwedê kîtaba wan bi destê rastê dide destê rastê ji pêş ve dixe destê we rastê. Ê kafira Xwedê Teala kîtaba wan ji pişt ve dixe destê wan î çepê de. Xwedê di vî xisûs de wiha beyan dike, Sûrê Înşîqaq ayeta 84 a gotiye Fe emma men ûtiye kîtabehu biyemînî Ew ê ku kîtaba wî bê bê dan yanî yanî bê dan ji destî wî rastê re fesewfe yuhasebu hîsaben yesîra Ew însan wê hîsabekî zehf sehl wê pê re bê dîtin. Lewra ew elametê ew xita Xwedê kîtabe xistê destê rastê elametê qenciya wî ye. Ew ya Xwedê Teala bi sehl wê hesabî gelek bi sehl derbas ke. Ve yenqelîbû îlâ ehlihî mesrûra wê here nav ehl û dostê xwe bi kêfxweş. Wilo rûyê wî dikene bi kêfxweş wê here cenetê, wê here nava dost û ehbabê xwe. Ve emma men utiye kitabehu wera'a zahrîhî, ê ku kitaba wî ji pişt ve were dan jê re, ha ew însan fesewfe yed'û thubûra, ew însan wê di pêş de yanî ew ê bike hawar û gazî, wê li xwe xe bike hawar û gazî, ve yesla se'îra, ew ên ew ê bikeve cehennemê de wî ezabê Xwedî bi pêtî. Ezabê Xwedê bi şidet wilo gurr û geş bi pêtî wê ew însan bikeve ezabekî wisa de, ezabê agir de. Vî şeklê hanekê yek jî ê ku şahidiyê li ser mesele însana dide. Tabii ev kitabê emelê însanan vê jî bêjin tiştek ku nehatibe nivîsandin tune ye. Însan çi xeberdan jê çêbûbe, bi dizî kiribe, eşkere kiribe, di binê erda de kiribe, di binê behra de kiribe, di kûdrî de kiribe, emelê xêr be şer be, tiştekî ku winda bûbe û melaîketa nenivîsandbe di wa kîtabe de tune ye. Her tişt tê de heye. Yek jî ji Ewkê ku Xwedê Teala yanî ji bo edaleta Xwedê Teala nîşanî însana bide, alemê bide, şahidiya însan li ser nefsa wî. Yanî însan bi xwe li ser xwe şahidiyê dide. Bi îqrarihi we îtîrafî bi curmihi yanî tiştê xwe cînayetê xwe tiştê ku kiriye û bi xwe îqrar dike. Fe in kezebe lîsanu xutîme ela femîhî eger ku zimanê wî derewa bike bi zimanê xwe tiştê şaş bêje mesele Xwedê devî wî muhr dike digire Westuntiqet cewarihu vê îdî vê carê îdî emelê wî nakê dikeve hereketê emelê wî yanî azayê vücuda wî xeber didin. Fetantiqu bi îznillahi ve qudretihi şehadeten aleyhi. Xeber didin şahidiyê li serê didin bi izna Xwedê Teala Xwedê Teala wê qabiliyetê ê ku ziman Qabiliyeta xeberdanê daye ziman ku xeber de, ew ya kare ku wê qabiliyeta xeberdanê bide destê însan jî, çavê însan jî, guhê guhê însan jî. Xwedê kare wê qabiliyeta xeberdanê bide temamê vücûda însan. Dî Xweda di heqê vê de xweta di Quranê de wiha dike Sûrê Nûr ayeta 24 a de dibê yewme teşhedû aleyhim elsinetuhum we eydîhim we erculuhum bîma kanû ye'melûn. Wê roja ku zimanê insana, zimanê insana û destê insana, lingê insana şahidiyê li serê dide. Yanî roja qiyametê yanî zimanê insan şahidiyê li serê dide, destê insan şahidiyê li serê dide, lingê insan şe yanî temamê vücuda insan ki insan bi kîja azayê xwe tiştek kiribe, gunehek kiribe şahidiyê li ser insan didin. Ji bo wê emel winda nabin. Kî çi bike yanî winda nabe û edaleta Xwedê Teala ji wî şeklî tecellî dike. Ve qal Allahu Teala fî sûreti Yasîn Xwedê sûrê Yasîn de jî wiha gotiye ayeta 36 a El yewme nextîmu ala efwahîhîm Evanê ku zimanê wa gava dibêje derwa dike Xwedê Teala dibê em ê îro devê we muhur kin. Em ê devê we bigirin. Ve tukellîmuna eydîhîm Destê wan wê ewk bikin, wê destê wan xeber bidin, wê dest bi xeber danê bikin, wê şahidiyê li ser wan bidin. Ve teşhedû erculuhum, wê lingê wan li ser wan şahidiyê bidin, bîma kanû yeksîbûn wî tiştê ku kesba ku kirine. Yanî li dinyayê çi emel kirine, çi nekirine, ew emelê wan wê tev şahidî destê wa, lingê wa wê şahidiyê li ser wa bidin. Bi vî şeklê hanekê mesele ev ayetê hanekê isbat dikin ku demekî hesab heye, demek şahidiya aza ye, çunku tev bi Qur'anê sabitin. Eger ku hesab tinebana wê dest û azayê însan xeber nedabana wa Xwedê hesab dipirse û bi wî şeklî azayê wî jî bi ew kitabê emelê wî ku tê de hatine nivîsandin ew şahidî li serê didin. Hê vêya jî kîtab hene, kîtabê ku emelê însan serê hatine nivîsandin tê de hene. Ama ew kîtab çilo mesele ewk dibin bi çi yanî bi şeklê wan çawan in tiştekî eqlê me vêga nagîjiyê de. Mesele tiştin hene eqlê însan nagîjiyê. Mesele ku berî mesele berî sed salî ku bigotana flaş hene û mesela bi cild bi hezar cild kîtab dikevine flaşekî de û ew flaş jî bi qasî neynokekî ye. Hezar cild kîtab dikevinê de û tev tê de dicivin û felan însan ev got ya hûn dînin hûn ew kin keskî bawer nedikir. Ev şeklê îro mesela ti kesî bawer nedikir. Çunku wî çaxî yanî yanî tişkî wiha di eqlê însan de ya ne mumkin e derbas derbas bibe. Îdî ka vêga wê di pêş de jî tiştê ku di alema dinyayê de jî di pêş de ka be belkî bi hezar cild kitaba bi milyon cild kitaba belkî bikevine tiştekî daha piçûktir daha tiştekî daha basîttir. Vêga yanî em ne nizan de êdî alema axiretê ku ev evana sun'ê xwe însan in. Însan mesela xwe tala aqil dayê xwe van tiştê hanî îcad dike. De êdî Rebbê kaînatê ka ev kitabî ku wî hazir kirine û çawa hazir kiriye û ev kamera û ew ku filan û sîstem û filan ka çawa ye eqlê me yî dinyayê nagihîjiyê de. Çunku sun'ê însana eqlê me nagihîjiyê. Êdî sun'ê Xwedê çawa eqlê însan bigihîjê karibe texmîn bike tiştî çawa ye. Êdî yek ji tiştê ku em divê bawer bikin ku li ser me lazim e em bawer bikin pira sîratê ye. Yanî piştî ku emel û hesab û ew ku edalet tecellî kir îdî kî kî ehlê cennetê ye kî ehlê cehennemê ye. Piştî hîsab ev tev yanî kufşe dibe xuya dibe a di kî kî ji ehlê cennetê ye kî ji ehlê cehennemê ye. Nî însan di ser pira sîratê re derbasî cenetê dibin. Cehennem jî di binê wê pira sîratê de ye. Ew pir ku em dibêjin ha ew ya bi tirkî dibê köprü ew ya di ew ke. Yanî cehennem di binî de ye di ser re însan derbasî cenet. Cenet li wî alî pirê ye. Îdî ev pira sîratê di heqê wê de di heqê pira sîratê de gelek hedîs hene. Hinek tebî ê sehîh jî hene, ê zeîf jî hene. Ama ayetke Qur'anê jî heye di vê xisûsa hanêkê de ew jî îşaretî vê pira sîratê dike. Î de icmaa ulema li ser vê nakê heye ku pira sîratê heye. Yanî ji wan ayet û hedîsa ulema icma kirine ku ev tişt heye heye. Dî di mesela ayet vî şeklî ye, Xwedê Teala Sûrê Meryem de dibê mesela di ayeta 19 de Ve in minkum illa wariduha kana ala rabbike hetmen meqdiya thumma nunecci ellezine etteqew ve nezeru zalimine fiha cithiya Dibê kesî ji we Kî dibe bira be? Kesî ji we ku di ser cehnemê re derbas nebe û cehnemê bi çavê xwe nebîne tune. Her kes wê cehnemê bibîne. Her kes wê warid bibe yanî wê were ser keviya cehnemê wê cehnemê bibîne. Ha, îdî ev hukmeke Xwedê Teala hukmekî Xwedê Xwedê Teala bi vî şeklî hukum kiriye wê vî hukmî bîne cî. Yani yekî ku here cennetê heta cehennemê nebîne naçe cennetê. Xwedê Teala dibê pişt re em ê însanê mutteqî em ê wa xilas kin. Yani wexta ser pirê re herin ser köpriyê de herin wê Xwedê Teala selametê bide wan her kes li gorî emelê xwe. Hinek weke brûskê zû wê herin. Hinek jî weke mesela yanî hespekî rehwan here. Hinek jî wek yekî ku bi baz û meşê here. Hinek jî her yekî bi şeklekî li gorî emelê xwe wê bi sur'et derbas bibin ve her yek bi qasî emelê xwe wê bi selametî derbas bibin. Ê ku emelê wî hindik bin ew ku bin wê bi ya eziyet der wê derbas bibe lê belê bi eziyetê derbas be însanê mumîn be misilman be. Wî şeklê hanêkê. Ama evê zalim Ha gunhê kebair kiribin mezin bin, gunhê mezin kiribin weha jî ê kafir bin, ha evanaka em ê wan bêxine cehennemê wê li ser çokê xwe di cehennemê de em ê wan hepis kin. Li ser çok wê bikevine cehennemê de bûyî şek şeklê hanê em ê wan di cehennemê de bicivîn em ê wan di cehennemê de bihêlin. Îdî îma îma Îmamê Nebewî alimekî mezin e, ji mezhebê Îmamê Şafiî ye, şexsekî pir mezin e, yanî ulema tev bi baweriya pê pê hatiye, hingî însankî salih bûye. Di şerha Muslimê de wiha gotiye, Weleqed ecme'es-selefu ala ithbatis-siratî, Selefê salih teva îcma kiriye van sahabê kiram, tabiîna, tabi'ê tabiîna, evana tev îcma kirine li ser ku pira siratê heye. Ve huwe cisrun ala metnî cehenneme. Ev pira sîre siratê pireke li ser cehennemê ye. Yemurru aleyhe nasu kulluhum. Tamamê insana di ser re derbas dibin. Fel mu'minune yencune ala hesbî halîhim. Însanê mu'min li gorî halê xwe derbas dibin. Kî halê wî îbadetê wî zêde be diha xweştir bi selamettir mesela derbas dibe. Li wê gorê, Wel axîrûne yesqutûne fîha, evê dî evê ku ne mu'min bin ya evê ku gunehê kebairî cam de Xwedê wa bixwaze midetkê cehennemê de bihêle, ew ji ser pirê dikevine nava cehennemê de. E'azenallahul kerîm mine, Xwedê Teala me tev de jê muhafaza bike. Di vê xisûsê de hedîs jî hene, hedîsê sehîh jî hene, hedîsê ewk jî hene. Ama ji van ewka ulemaa ewk ne yanî selefê salih gotine pir heye. Îdî vî şeklê hanêkê. Îdî ev dersa me jî bes e. Xwedê Teala selametiyê bide me. Xwedê Teala me ser hesabê Xwedê Teala hesabê sehl bi me re bide dîtin û Rebbê alemê me bêxe ber rehm û kerema xwe de û li ser pira sîratê jî Rebbê me me bi selametî derbasî wî alî bike. Û ama evê ku înkara van tişta dikin, pira sîratê tinê ye, van tiştê înkar dikin jî herhalde Xwedê Teala jî wê Bi wê re, bi wî şeklî bi wan re muamele bike, wê hem nîşanî wan bide hem jî wê xwetala wan bavêje wê cehennemê. Dê xwetaleke me neke ji wa qisma. Va tiştê ku selefê salih îcma kirine û ayet û hedîs di wê heqê de hene, Xwedê me neke ji munkirê wa. Xwedê selametî bide. Wesselamu aleykum werehmetullahi weberekatuh.